Perwerdê de Akademiya Şehîd Dilovan de dewra Şehîd Rojava hevala dît. Îro dewre bi dawî dibe. Em bawer in ku en zêde li ser taktîkê şer weke jin em çawa bikaribin li dijî dijminê xwe taktîkê xwe yê şer bi gizlîbûna wê, bi konflajê wê, bi terzê nuh şerkirin astekî yonlaşmê û pratîk hate jiyankirin. Ji bo wê ser vî esasî em serkeftin ji bo gelê xwe yê Kurd û ji bo tevayî hevala dixwazin. Jin jiyana azadî, jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. Ji bo netewa demokratîk. Ji bo netewa demokratîk. Û Kurdistanekî azad. Û Kurdistanekî azad. Ez ê tekoşîn bikim. Ez ê tekoşîn bikim. Li dijî hemû êrişên derve hundir. Li dijî hemû êrişên derve hundir. Ez ê parastina rewa esas bigirim. Ez ê parastina rewa esas bigirim. Û ji hemû hevalên xwe yê tekoşînê re. Û ji hemû hevalên xwe yê tekoşînê re. Li ser şeref û çeka xwe. Li ser şeref û çeka xwe. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade bin. Çek çep rast. Serkeftin. Sağ be.